Ez têm naskirin Ehmed. Ji min dibêjin teban navê min wilo derketî bi zeytûna derketî dibê Ehmedê Zeytûna. Ji ber ku ewil me zeytûn tenê difirot. Ji berî 2030 ya jî me difirot bes 2003 û vir de gelekî me zeytûn çêkirin me firotin. Zeytûn em çêdikin û em dişkînin em mûsima xwe her salê hiltînin mûsima xwe heya digihê mûsima dinê. Heya digihê mûsima gonih derdikeve yanî mesela ji payîzî heya payîzî. Em hiltînin û em çêdikin û em dişkînin û em difiroşin. Teban sal 12 meh zeytûn cem me heyî. Zeytûn, etûn vana sal 12 meh cem me heyî. Ê ji bergê ewil me zeytûn tenê difirot dikanê de. Dikana me ev bû. Zeytûn tenê li cem me hebû. Hew dikanê de zeytûn tenê. Zeyta zeytûna bû, sabûn bû. Ev tiştê wilo mişteqatê zeytûna bû. Giş li cem me hebû. Me difirot. Ji berg zeytûn tenê bû navê me Wilo hat naskirin her cem Ehmed ê zeytûna difiroş xelas wilo ez hatim naskirin û ewel yek em di vir me difirot em bûn dirbêsiyê de em bûn erê Zeytûn gelek enwaê wê heye heye selqînî heye hilwanî û heye zeytî heye hecerî heye evana giş hene ev newê wan giş hene yek jê heye bênavik hene bênavik teban ew ew mekîna wê heye mekîneyê û navkayê derdixe. Ew seba teban sehrayê buhatir ji ber navik jê derdikeve. Navik jê derdikeve ji li weznayê dişkê. Sehra wê ji ê din buhatir e. Îja bê navik teban destê mero dê mero kar bitebilîne, tebilayê têxê, mixelil dikevê, avana giş dikevê, leymûn dikevê, mihemera dikevê, zeyta zeytûna dikevê. Heyî bi zeyta adî çêdibe. Te nas kir. Zeyt, zeytûn ew bi xwe bi av û xwê çêdibe. Da cana hinek ji me dibên çima zeytûnê we zer in. Ew ser nû'ê wê jî dibîne. Heyî nû heye tu dixi nav avê reş dibe, reş dimîne xelas nema zer dibe. Û ê eslî xera nabe ew bi xwe ber zer dibe. Zeytûn ana hinek çê dikin dibê wela me nih çê kirî kesk in zer nabin. Zeytûn heya meha pênca a şeşa ew wê çaxê nih zer dibe ew bi xwe ber zer dibe. Yanî bes germa bi ser tê ew bi xwe ber zer dibe. Ana zeytûn cem me heye ev heye. Ev ew e li jêr dibên. Ev. Ev e ya. Ev ewel e. Ev jê jê dibên tanî zeyatî tê. Ev zeyatî. Ev ê ku herî telebe li ser heye zeyatî ji bo zeytê yanî wextê ku nih derdikeve ji bo dibin meserê ji bo zeytê jê çêdikin. Û ev jî ê herî telebe li ser heye ê hûr e. Ji ber ku ew ê bi tehm û ê bi xweş e. Te nas kir ev jê ev jî ewel e. Ev tê zehra. Li ba zehra ev e. Eva a gelkî mezin e. Temam. Û jê mestir heyî can botê. Temam. Û ev ê bê nav bikin. Meştergo. Û ev ê mitebele ev teban ne bê bi navik e ha. Bes gelkî tedbîle tê de. Zeyta zeytûna yê, biharatê, kizbera yê, leymûn e, ne'ne dikevê, gelek tişt dikevê nê. Temam. Em dizebitînin. Em ser destê xwe vê tiştê dizebitînin. Zeytûn xweşbûnayê ser taştê heye. Û zeytûn ser taşê tune bê min dihisimin û zeytûn û mast evana tişkî esasî yenî û lebinê evana tişkî esasî ser taştê ne. Spasiya we dikim û saeta we xweş be.